سەرۆکی ئەمریکا براک ئۆباما ڕاستەوخۆ بۆ خەڵکی ئەفغانستانی ئاخەف دەربارەی استراتیژیاویان و بۆ وڵاتی وان. Ez dixwazim ku xelkê Efxanî têbigihîn Amerîka li peydawî anînekê bi vî çaxê şer û azarê. پشتی گوتارا سەرۆک ئۆباما وەزیرê derveyê Efxanistanê Rengîn Spanta li gel rojnamavana axeft. Em wê ragihandina Serok Obama ji bo Efxanistanê û hemî herêmê û pêwendiyên Amerîka û Efxanistanê girîng heseb dikein. Li herçemde helwîstê hikûmeta Efxanistanê derbarê nexşeya Obama erênî bû, helwîstê Efxaniyên edetî li Kabûlê tevlî hev bûn. Peyama min bo Serok Obama gelek sade ye ku serbazên zêdetir nehnêre. Efxanistanê pêdivî bi alîkariyên darayî heye neva ku serbazên zêdetir. Ez bawer dikim eger serbazên zêdetirên Amerîka li Efxanistanê bine bicîkirin rewşa parastinê dê pêş de biçît. Berê Obama deviya li cihê serbazên tinê dirawî bihinêt. Ez bawer dikim rewşa parastinê dê xirabtir bît eger serbazên zêdetirên Amerîka biçin Efxanistanê. هدف دا دی چې نور دوی عسکر لیږي نو مخالفتونه ډیریږي نورم دا ډېر مثبت نظر دی او دا موږ تاییدوو. Soza Serok Obama ya bihêzkirina rewşa parastina Efxanistanê hizrek baş e. Efxanî dê piştgiriya wê bikin. Tinê dana dirawî ji bo Efxanistanê bes nîne. انشاءالله دا نتیجه به ورکړي چې دا جنگ په افغانستان کې حل شي. Ev sala herî bikûj bûye ji bo serbazên biyanî li Efxanistanê ew ê hêrişa bi rêveberiya Amerîka li pêş her sala hikûmeta Talîbanê helweşand. Obama roja sêşembe got Amerîka piştevaniya bizavên hikûmeta Efxanistanê diket bo ajvebûna li gel milîtanên Talîbanê yên ku çekên xwedanin û tundûtîjiyê înkar dikin. Serokê Amerîka her wisa got ew dixwaze li meha heft dest bi vekêşana serbazên Amerîkî biket. Xelkê Kabûlê xweşxaliya xwe diyar kir beramber hevalbendiya Amerîka û Efxanistanê ji bo harîkariya berfirehkirina beşê çandinê ya Efxanistanê. Ev ji pişka Kurdî dengî Amerîka hatiye belavkirin.